Silav û rêz dema we baş be. Ez Ebdulfetah Ehmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicimo ez bi we re im. Ev gund gundê Cemîliyê ye. Girêdayî bajarê Til Temir. Rojava Bakurî Til Temir dikeve 15 kîlometr. Ev gund pêkhatê wê dol 10 mala hene. Karê wan ziraet e û derase û dewar xwedî dikin. Ev gund sala 2019 15 meha deha çete û Tirk ketin vî gundî û berra gundiya ji gund dan. Ev gund dûrî Serê Kaniyê rojhilatî Serê Kaniyê dor 33 kîlometr dikeve û saeta we xweş be.